Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana tê pirsîn dibe ma xêra salat û tesabîh çiqas e? Çend rik'et in? Çawa tê kirin? Ez dixwazim di vê sohbeta xwe de behsa salat û tesabîha bikim. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem vê limêjê tawsiyeyê apê xwe Ebbas dike. Dibe apo vê limêjê bike çunku ev limêj gelek guneha efû dike. Ew jî dibe ez nikarim herro bikim. Pêxemberê me aleyhisselam dibe eger tu nikaribê herro bike heftiyê carekê, veya mehê carekê, veya salê carekê, veya di emrê xwe de carekê bike. Xêra va sunneta gelek e. Çima? Çunku di nava va limêja de tesbîh hene. Yek dibe Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Ji ber ku tesbîh tê de hene, xêra va sunneta jî gelek e. Pekî em ê çawa kin çend rik'et in? Selatut tesabîh çar rik'et in. Yekê di do do ji xwe re kê, yekê bê çi, yekê bê min niyete ez li mêj bikim di rik'a sinetê selatut tesabîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê tu bi cemaet bikê, tê bê min niyete ez li mêj bikim di rik'a sinetê selatut tesabîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Piştî ku te destê xwe danî ser hevdî, eger tu zanibê tê weceh tu xwênê. Eger tu nizanibê tê eûz û besmele û fatîha xwe xwênê, dûv re tê sûretekî Quranê xwênê û dûv re tê 15 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te 15 cara got tê bê Allahu ekber tê çê rukû'ê. Got tu çû rukû'ê tê pêşî bê Subhana Rabbiyel Azîm we bîhemdihî. Sê cara tê bêjê, dûv re tê 10 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dûv re tê ji rukû'ê rabê tê bê Semi'allahu limen hemide. Dûv re tê çikê tê 10 cara tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Bû çiqas? Bû 35. Dûv re tê bê Allahu Ekber tê çê secdê. Piştî got çû secdê tê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bîhemdihî. Sê cara piştî gote got tê 10 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. 10 cara tê bêjê, dûv re tê di ara her du secda de tê bê Allahu Ekber rûnê, tê dîse bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. 10 cara. Dûv re tê dîse bê Allahu Ekber çê secdê, dîse tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Tê 10 cara bêjê, pişt re tê dîse rûnê, tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Tê dîse 10 cara bêjê, ev bû çiqas? Bû 75. Wextê ku piştî Fatihê te 15 xwend. Di rukû'ê de te 10 xwendin, ev bû 35. Di i'tidalê de te 10 xwendin, ev bû 35. Di secda pêşî de te 10 xwendin, ev bû 45. Di ara her du secda de te 10 xwendin, ev bû 55. Tu dîse çû secdê, bû 65. Tu ji secdê rabûyî beriya got rabê ser xwe, te dîse 10 xwendin, ev bû 75. Ev çi ye? Ev rek'etek e. Dû re tê rabê ser xwe, dîse tê Fatihê xwênê, tê sûretê xwe xwênê, dû re tê 15 cara dîse bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dû re tê çê rukû'ê, di rukû'ê de dîse tê bê Subhana Rabbiyel Azîm ve bîhemdihî sê cara, dû re tê dîse bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Tê ji rukû'ê rabê, dîse tê 10 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dû re tê çê secdê, dîse tê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bîhemdihî sê cara, pişte tê 10 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah. Wallahu ekber. Tê dîsa ji secdeyê rabê di ara her du secda de jî tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber deh cara. Dîsa tê çê secdeyê tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber dîsa deh cara. Piştî çi? Piştî gote got Subhana rabbiyel a'la ve bihamdî sê cara. Dûvre tê dîsa rûnê tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber deh cara. Dûvre tê tehiyata xwe xwênê û tê selamê dê bi vî şiklî di rik'etê te temam dibe. Selat û tesabîh bi vî şiklî tê kirin. Hinek jê jî şiklekî dî jî heye. Mesela yek çi dike? Yek dibêje min niyete ez li mêj bikim di rik'a sinetê selat û tesabîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Veya min niyete ez li mêj bikim di rik'a sinetê selat û tesabîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Tu çi dikê? Tu destê xwe dideyne ser hevdî û tu 15 cara dibê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. 15 cara. Dûvre tu weccehtu dixwênê eger tu zanibê, eger tu nizanibê tu Fatîhê dixwênê, piştî Fatîhê jî tu sûretekî dixwênê, dûvre tu deh cara dibê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Meyzê beriya Fatîhê 15 piştî Fatîhe û sûretê tu dihat xwênê di wê arayê de dibe 25. Tu di rukûê de jî dihat xwênê ev bû 35. Tu ji rukûê dirabê ev bû 45. Tu çê secdê ev bû 55. Tu ji secdê dirabê ev bû 65. Tu dîse çê secdê ev bû 75. Wextê ku tu ji secda di du arabûyî dîrek tu dirabê ser xwe tu dîse 15 cara tu dixwênê dîse tu Fatîhe û sûretê xwe dixwênê tu deh cara dîse dixwênê di rukûê de deh dîse tu dirabê deh tu çê secdê deh di ara her du secda de deh dîse tu çê secdê deh wextê ku îje tu ketî tehiyatê de tu naxwênê tê tehiyata xwe xwênê û tê selamê dê. Bi ve her du şikla selat û tesabîh tê kirin ya pêşî axleb miletê me vî welatî ya pêşî dike ema ya di dua jî wî şiklê dua jî dikarê bike. Gelek însan dibe mesela Seyda erê te anlatmış kir ama me fêhm nekir tê guhê me ez ê vêga em ê ji we re uygulamalî her du li mêja jî çawa tê kirin em ê şanî we din dawin çêtir bielmin em ê uygulama wê jî şanî we din ez ji niha de silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê Musulmana li mêja salat û tesabîh çawa tê kirin em ê vêga uygulamalî olarak şanî we din. Pêşî hûn ê bê min niyete ez li mêj bikim di rik'et sinetê salat û tesabîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Piştî gote got Allahu Ekber tê destê xwe deynê ser hevdî eger tu wecceh tu zanibê tê xwênê tu nizanibê tê Fatîha xwe xwênê dûvre tê sûretekî ji Qur'anê xwênê pişt re tê 15 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te 15 cara got tê bê Allahu Ekber tê çê rukûê. Ha ji vê re tê gotin rukû. Di rukûê de tê bê Subhana Rabbiyel Azîm ve bihamdihi. Sê cara tê bêjê pişt re deh cara tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te deh cara got tê bê Semiallahu limen hamide. Pişt re ji vê re tê gotin i'tidal. Di vir de jî tê deh cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Pişt re tê dîse bê Allahu ekber tê çê secdê. Piştî got çûy secdê di vir de jî tê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bihamdihi sê cara. Dûv re tê dîse deh cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dûv re tê bê Allahu ekber. Neqebina her du secda de tê hewlo sekinê dîse tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Çend cara? Deh cara. Dîse tê çê secdê tê bê Allahu ekber. Dîse tê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bihamdihi sê cara. Piştre 10 cara tê be Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Piştî te 10 cara got, dîsa tê rûneyê tê be Allahu ekber. Me di vir de hûn narabin. Hûn ê dîsa rûnin, di vir de jî hûn ê 10 cara be Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Piştî te 10 cara got, tê rabê ser xwe. Tu rabûyî ser xwe, ev bû çi? Ev bû rik'eta di dua. Yanî heta vêga rik'etek çêbû, ev rik'eta di dua jî eynî weke rik'eta pêşî tê eynî tiştakê. Tê çikê? Tê Fatîha xwe xwênê, dûvre tê sûretê xwe xwênê û dûvre tê 15 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te 15 cara got, dîsa tê bê Allahu Ekber tê herê rukû'ê. Tu çûyî rukû'ê dîsa tê bê Subhana Rabbiyel Azîm ve bihamdihî 10 cara. Piştre tê bê 10 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te 10 cara got tê bê Semi'allahu limen hamide. Piştre te dîsa 10 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Careke dî tê bê Allahu ekber tê herê secdê. Piştî got çû secdê dîsa tê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bihamdihi sê cara. Piştre 10 cara tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te 10 cara got dîsa tê bê Allahu ekber. Neqebêna her du secda de jî tê sekinê tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Çend cara dîsa 10 cara. Piştî te 10 cara got careke dî tê çê secdê tê bê Allahu ekber. Dîsa tê di vir de bê Subhana Rabbiyel A'la ve bihamdihi sê cara. Piştî tê 10 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî tê dîsa bê Allahu ekber. Ha di vir de tê çikê tê tehiyatê xwênê ama beriya tê tehiyatê bixwênê dîsa tê 10 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. 10 cara tê bêjê dûvre tê tehiyata xwe xwênê piştî te tehiyat xilas kir tê selama Xwedê tê bê Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ha gelê musulmana salat û tesabîh di rik'etê vî şiklî tê kirin. Ê çar rik'etin te di rik'etê xwe vî şiklî kirin. Careke dî tê dîsa niyeta xwe lê ênê tê di rik'ete dî jî wilo kê vî şiklî salat û tesabîh xilas dibe. Maluma salat û tesabîh di şikle hatiye kirin. Ev şiklê pêşiya. Ez ê vega şiklê di dua jî ez ê ji we re anlatmış kim wê seydayê me dîsa şanî me dê da serê we tevlî hevdî nebe carna mesela dibê wela vî halo got vî halo got ev li mêj di şikla tê kirin. Em ê vega wî şiklî jî şanî we din wî şiklî em ê li mêja xwe xilas kin. Hûn ê çikin? Hûn ê dîsa hûn ê bê miniyeta ez li mêj kim di rika sinetê salat û tesabîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Piştî te destê xwe danî ser hevdî tê çikê tê 15 cara tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî te 15 cara got tê weccehtu xwênê eger tu nizan bê tê Fatîha xwe xwênê dûvre tê sûret xwênê piştî her duka tê 10 cara çikê tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Mezê di vir de me çi kir? Me beriya Fatîhê û sûret me 15 cara got û piştî Fatîhê û sûret jî 10 cara me got di qiyamê de bû 25. Piştre em ê bê Allahu Ekber em ê herne rukû'ê got çû rukû'ê tê bê Subhana Rabbiyel Azîm ve bihamdihi sê cara piştre tê 10 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Tê bê Semi'allahu limen hamide. Di vir de jî tê 10 cara tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dûre tê bê Allahu ekber. Tê çê secdê dû de tê sê cara bê Subhana Rabbiyel Azîm ve bihamdihi piştre tê 10 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştre tê bê Allahu ekber. Neqebêna her du secda de jî tê deh cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dîse tê herê secdê. Dîse tê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bîhemdî sê cara û dûv re tê deh cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Mêzê di vir de dîqat bikin piştî vê secda sonê tê dîrek rabê ser xwe tu nasekine dûr de. Çimkî ew dehê go me li jorê xwendin em me berê li jêrê dixwend em li wê dê naxwînin dîrek wê vêga sêdayê me rabê bê Allahu Ekber wê rabê ser xwe. Ha, wê rabê ser xwe dîsa wê çikê wê 15 cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştre wê Fatiha xwe xwênê, wê sûretê xwe xwênê û dûv re wê deh cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Piştî deh cara got dîsa wê bê Allahu ekber wê çê rukûê. Çû rukûê, di rukûê de wê bê Subhana Rabbiyel Azîm ve bîhemdîhî sê cara, dûv re deh cara wê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Pişt re wê bê Semi'allahu limen hemîde. Dûv re wê deh cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Dûv re wê bê Allahu ekber. Wê çê secdê, di secdê de dîsa wê bê Subhana Rabbiyel A'la ve bîhemdîhî wê sê cara xwênê, dûv re deh cara wê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber, dîsa wê bê Allahu ekber. Ha, di vir de jî dîsa neqebêna her du secda de deh cara wê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber, pişt re dîsa wê bê Allahu ekber wê çê secdê. Dîsa wê sê cara bê Subhana Rabbiyel A'la ve bîhemdîhî wê sê cara bêje dûv re wê deh cara bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber wê bê Allahu ekber dîsa wê rûnê. Me zê tehiyatê rûnişt. Me diya dî de beriya tehiyatê deh cara digot ji ber ku me di qiyamê de deh cara got em di vir de em ê dîrek dest tehiyata xwe kin. Wê tehiyata xwe tê xwênê, piştî te tehiyat xilas kir, tê bê Esselamu aleykum ve rahmetullah û Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ji selat û tesabîh ve her du şikla tê kirin, hûn kîjanî çê bikin çê dibê. Yanî hûn kîjanê niyeta xwe bênin û çawa kîjan tesbîhat ku de bidin, bi vî şikilê ku min ji we re got, bi du şikla tê kirin. Ji niha de Xwedê Teala li mêja we qebûl bike û Xwedê ji we razî be û Xwedê Leyletul Qedra we qebûl bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.